Ji ber bîrhatina fermanê evro me teswîrên fermanê bela kirine Şingal. Ji xwe ev sala a şeşê ya a bîranîna a şeşê ya a fermanê em her sal bîr tînin. Li meha tebaxê weke meheke reş em dibihînin ser xwe miletê Êzîdî. Ev şeş sal li ser me re derbas bûn heta niha ne yekî tiştek ji me re kire ne yekî fermana me weke cinosayd qebûl kire. Ji xwe em nêv xwe de em fermana xwe bîr tînin weke miletê Êzîdî. Hêviya me ji miletê Êzîdî hemî hina hemî roja reş raben sê meha heşt ew rabene ser xwe û bikene weke rojeka reş ji xwe re esab bikin û jiyanê bisekinînin wê rojê hemî rabene ser xwe û fermanê bîr bînin wê fermanê bi serê me de anî wî em dixwazin Zû ne dereng li mehkema bisekinê û em bibihnin ew jî weke me te'bekê zehmetekê bibînê. Belê alî binî jî zêd dikin.